Adar, Nîsan, Gulan. Adar, Nîsan, Gulan. Gulê can, tu çi dikî keça min a şîrîn? Ez mehên demsala biharê dubare dikim. Ji bo ku ez ji bîr nekim. Bijî keça min a zîrek û serkeftî. Spas dayê, tu zanî dersa me ya dibistanê sibê li ser demsala biharê ye. Em ê li ser biharê biaxivin, sohbet bikin û gelek tiştan fêr bibin. Tu zanî keça min, xweşiya hemû demsalan jî heye. Lê demsala herî xweş li gorî min bihar e. Erê dayê can, ez jî gelekî ji biharê hez dikim. Hemû der şînahî ye. Gul û kulîlk vedibin, bêhna wan jî gelekî xweş e. Rast e Gulê can, îro pêncê Adarê ye. Ev pênc roj e ku em ketine demsala biharê. Mamosteyê Gulê li dibistanê behsa biharê dike. Belê zarokno, kî dikare mehên demsala biharê ji me re bibêje? Hemû zarokan tiliyê xwe rakirin, lê mamoste got bila hevala we Gulê ji me re bêje. Gulê rabû piya û got, Demsala biharê jî weke demsalên din ji sê mehan pêk tê. Meha yekem Adar e, meha duyem Nîsan e, meha sêyem jî Gulan e. Her bijî Gulê can, saeta te xweş be. Îcar jî Kî dikare ji me re bêje gelo her mehek havînê ji çend rojan pêk tê? Mamoste mafê axaftinê da hevaleka Gulê û wî jî bersiv da. Meha Adarê 31 roj e, meha Nîsanê 30 roj e û meha Gulanê jî 31 roj e. Piştî ku mamoste got her bijî ji we re dest pê kir û axivî. Demsala biharê gelekî xweş e. Hemû der hêşînayî ye. Di vê demsalê de dar bûtik didin, paşê dibin kulîlk û paşê dibin fêkî. Di vê demsalê de gelek fêkî û sewzeyên xweş hene. Taybetî alûceyên tirş û şîrîn pir xweş in. Ez ji gerehên bi îvan, sêv û çîlekan jî gelekî hez dikim. Sewzeyên weke marûl, beqdenûs, paqle, kêzer, engînar, spenax, pirpar û gelekên din jî yên vê demsalê ne. Dîsa di vê demsalê de berfa li gaz û gir û çiyayan dihele, avên li kanî û rûbaran derdibin. Çem û bendav tije dibin. Gelek baran dibare, ev baran jiyan dide genim, nîsk, nok, ce, dar, giya û hemû zindewaran. Rast e, gelek baran dibare di vê demsalê de. Lê barana herî xweş barana Nîsanê ye. Dema behsa biharê tê kirin, bi taybetî cejna Newrozê her dem tê bîra mirov. Em di demsala biharê de 21 Adarê cejna Newrozê jî pîroz dikin. Di vî demê bi xatirê we zarokno, bimînin xêr û xweşiyê de.